Merhaba ji we re xwişk û birayên delal, ev dersa me ya 17 ye ji gotinên pêşiyan yê Fransa. Em ê orîjînala eslê va peyva pêşkeşê hewa bikî, em ê kurdiya wê jî ji hewa re bêjî. Dibêje bêje bêje çend belê. Bêje mieux vaut ami grondeur que flatteur. Mieux vaut ami grondeur que que flatteur. Bêje dostê rastgû yanî xebere xeber rast çêtir e ji dostê melaq. Ew dostê xebera tişta rast ji me re bêje welew kî mo pê biêşê jî ew çêtir e ji dostê melaq yê melaqiyê dike. Beje, Pour payer à nourrir, il est toujours trop matin. Pour payer à mourir, mourir, il est toujours trop matin. Bêje ji bo mirinê, ji bo deyndayînê her zû ye. Her mesela ma qey ecela wê çi ye? Ji bo deyndayînê, deyn edakirina deyn û ji bo mirinê her wextê zû ye. Her hî zû ye. Yanî mû bîje ji mirina min re hî zû ye. Hî ez nû namirim û ez deynê xwe nadim. Yanî ji bo deyndayînê û ji bo mirinê her her wextê, her demê wext zû ye. Bêje kî trop se hâte reste en chemin. Kesê gelek gelek ecele bike yê mîne rê de nake hedefa xwe yê yê mîne rê de. Bêje l'avarice est la mère de tous les tous les maux. Bêje çavsorî hirs kul bû. Çavsorî dayika her xirabî ye. Yanî serkaniya her tişta xirab e. Bêje il ne vaut pas la corde pour le pour le pendre. Dibêje nehêja ye filankes nehêja ye wî werîsê Pî bê helawistin. Yanî tu îdam bikî, tê bi werîskê va daleqînî, ew ewqo bêqîmet e, nehêje wî werîsê pê de bê daleqandin û pê de bê îdamkirin. Belê, dibêje, On prend comme on veut et l'on tient comme on peut. Dibêje, Wey wey mû bivê, mû soz dide lê wey mû bikore mûnê soza xwe bîne cihê. Wey mû bivê, mû gora keyfa xwe soz dide lê belê gora quweta xwe tîne cihê. Lazim e wextê mû soz daye mû fikara quweta xwe bike. Gelo ez ê wê vê soza xwe karibim bînim cihê yan jî nikarim bînim cihê. Mû wey keyfa xwe soz dide lê belê weke quweta xwe wê soza xwe tîne cihê. Bije la plus méchante roue crie, crie le plus. Le plus. La, la plus, la plus méchante roue crie le plus. Bije tekelûkê herî xirab ew ê ku herî deng jê tê. Çiqo deng bêhtir jê tê ew tekelûk ew tekelûkê erebê tekelûkê xirab e, ne baş e. Yanî mirovê gelek xirab gelek deng jê tê. Belê bêje tel homme est maître d'une ville qui obéit à une femme. Bêje zelamek kore bajarekê edare bike lê belê nikare jina xwe nikare jina xwe û yê îtaê jina xwe bike lê belê milê de alê de re kore bajarekê Edare bike yanî edarekirina jinê tişt tişt yanî ji bajar jî edarekirina bajarê jî ji bajarkê jî zehmet e. Tu karî bi walîkê waliyê bajarkê, hakimê bajarkê û sewq û îdare bikî, edare bikî lê belê te nikarî yanî Jina xwe tenê divê tu biya wê jî divê tu biya wê bikî. Belê. Bêje lorsque la faim est la est à la porte, l'amour s'en va par la fenêtre. Wextê birçîbîn, neyîn dêrî re hat malê û eşq û muhebet pencerê re direve. Wextê neyîn, feqîrî û birçîbîn dêrî re hat mal de Hingê eşq û evînî, eşq û mihebet pencere re baz dide diçe. Yanî mihebet namîne li malê de, divê xwe malik feqîr nebe. Belê, bêje les envieux mourront mais jamais l'envie. Bêje hesedber, bêjîber dimirin. Lê belê hesedî ti ca namire. Yanî hesedî heta qiyametê jî hesedî û bêjîberî her yê dewam bike. Hesedber, bêjîber dimirine lê belê hesedî, bêjîberî ti ca namire. Bêje mieux vaut trop que trop peu. Şûna hindi be bila gele be. Şûna hindi be bila gele be. Şûna tiştek mesela têra ma neke bila şima zêde be çêtir e. Bila her wextê mû tedbîra xwe welê bistîne. Bêje ce que chacun sait n'est pas n'est pas conseil. Ew tişta ku her kes pê dizane ew êdî ne şîret e. Tişta her kes pê bizanbe ew ne şîret e. Yani şîret şîreta qencî. Yani divê yani tiştê welê mo bêje ki yani hovalê mo nezan wextê ku zane ew nêdî ew ne şîret e. Bêje une once de bonne réputation vaut mieux que 1000 livres d'or. Une once de bonne réputation vaut mieux que 1000 livres d'or. Bêje gramik i'tibar gramik i'tibar û şeref çêtir e ji 1000 kîlo zêr. Ji 1000 kîlo zêr çêtir e gramik i'tibar û şeref. Bêje le pain ne vient lorsqu'on n'a plus de dents. Bêje nan hingê tê destê me de wextê ku mû dinan tine. Di wextê dinanê me were em wextiya bî hingê nan tê dikeve destê me de. Yanî tam li wextê wê de îmkan nakevin destê me de. Dinan namîn devê me de nîka perê me çêdibe nîka nan tê dikeve destê me de. Lê heta xwe emir dibûre û dinan jî diwerîhîn. Bêje mauvaise herbe croît toujours même en hiver. Bêje geyayê xirab, geyayê zerardar zivistanê jî hişîn be. Geyayê xirab, geyayê zerarê dide ziraetê, dexl û dane û fîkî ew zivistanê jî hişîn dibe. Yanî însanên xirab her wextê peyda dibin. Yanî Yanî ne li mewsîma wê de jî ew tenê dixweyîne. Belê, bêje les arbres le plus vieux ont le fruit le plus doux. Dibêje fîkê nexê dora herî extiyar, dora herî mezin bi emir fîkê herî şîrîn dide. Yanî mana wê çi ye? Yanî însan wextê ku kone kemala xwe û extiyar bîne û pisa emrê xwe nav emrê xwe de çûne, nav sala de çûne, yanî ew kiryarên wa jî û peyivê wa jî şîrîntir in û baştir in, qençtir in. Belê. Bêje, L'avarice est comme le feu, plus on y met de bois, plus il brûle. Bêje heçî çavsorî ye, heçî kul be, hirs û çavsorî û kul be weke agirî ye. Tu çiqo dora bidiyê yê hî meztir bibe. Yanî çavsoriya insana, kulb û hirsa insana çiqo îmkanê wa zêdetir dibe, ew jî hê zêdetir dibe, hê bêhtir dixwaze. Bêje rien ne vieillit plus vite qu'un bienfait. Rien ne vieillit plus vite qu'un bienfait. Bêje ti tişt weke qenciyê zûka extiyar nabe. Ti tişt weke qenciyê zûka extiyar nabe. Yanî qencî zûka extiyar dibe, zûka yanî tûz digire û tê wandakirin. Bêje à cheval donné on ne regarde pas la dent. Bêje mû li dinanê hespê hediye nanêre. Yanî ew hesp şera hediye hatiye. Yanî ka emrê wî çiqas e û ka dinanê wî ketine neketine mû qewîl wê nanêre. Tişta hediye hatî ji mo re qewî mû li eyb û qusûrê wê nanêre. Bêje Ce qui vient du diable retourne au diable. Kesê ku ji terafê şeytîn ve hatî yê dîsa bi terafê wî ve biçe. Ne tişta xirabiyê hatî ketî destê me de dîsa yê rêya xirabiyê de biçe. Bêje il faut être de son temps. Lazim e mû zelamê zemanê xwe be. Yanî mû wey zemanê xwe biçitê. Mû gora zemanê xwe biçitê. Dibêje mû her kes divê weke yanî gora zemanê xwe be. Her kes lazim e mirovê zemanê xwe be. Bêje un navire brisé tout vent son contraire. Bêje gemiya xirab, gemiya şikestî her ba. Dijê wê ye. Yanî çiqo bo spehî jî bibore ew dîsa bo dijê wê gemî ye. Çimku gemî xwe şikestî ye. Gemiya şikestî be her bo dijê wê ye. Yanî jê re zerarê dide tê. Lazim mû saxlem be heta ku mû firseta kar bîne, mû îstîfade ji firseta bike. Bêje, Six pieds de terre suffisent au plus grand homme. Bêje, mirov çiqo mezin be bila mezin be, çar qedem ax tîra wî dikine. Çar qedem ax tîra wî, nexêr, şeş qedem ax tîra wî dikine. Bila çiqo, belê. Yani çawa? Yani şeş qedem tirp tîra mirovê herî herî mezin jî heye. Yani çiqa mirov bila mezin be mezin be em jî metre û nîv 2 metre ax tîra ma heye mûnê biçe bin wê axê de. Bêje la vache crierait famine sur une tasse de blé. La vache crierait famine sur une tasse de blé. Bêje kesê em bijî bêxêr kesê kund kesê yanî kund û ser kum dexil jî ji nêza dimire. Yanî çawa mirovê yanî îstîfade ji keda xwe neke ji malê xwe neke îmkanê wî zêde jî bin dîsa ji birça ji nêza yê bimire. Çimku nika îstîfade ji keda xwe bike. Belê. Bêje les corbeaux entre eux ne se crèvent pas les yeux. Bêje qir çavê qirê dernayê xe. Yani çawa mesela li kurmancî de dibêje sag goştê sayî naxwe. Bêje les corbeaux qir entre eux nav xwe de ne se crèvent pas les yeux çavê hev dernayê xe. Bêje le soleil ne voit rien si l'esprit est distrait. Bêje heke fikra te bilave be çavê te nabîne. Fikra te bilave be çavê te nabîne. Çavê mû jî tarî dibin wextê ku fikra ma nerast be. Ramana ma, fikra ma, aqlê ma nerast be belê çavê ma jî tarî dibin û mû rêya rast nabîne. Belê xwişk û birayên dera bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.